Navê min Salah Hemo ye. Ez ji bajarê Dirbêsiyê me ye. Dirbêsî hêlîna min e. Ciyê ku ez lê fêrî muzîkê bûme. Ez zaroka Kurd ku dixwaze bi elma muzîkê û fêrî muzîkê bibe medreseyê muzîkê cem e tune ne. Me re ji cîrana û ji dengbêjê welatê xwe bajarê xwe dihelme. Emrê min 17 18 salî min dest pê kir min bi cem mamoste Şêrzad Omer min dersê muzîkê stendin û meqamat û notê. Piştre ez çûm Şamê. Mebesta min çûna Şamê ku serim Fransa û hendesa komputer bixwînim û vîza bistînim. Lê ez li wir mam û min muzîk xwend. Mehad Elî Musîqa Enstîtuta Bilind ya Muzîkê li Şamê min xelas kir. Bi 2004 de piştî piştre min dest bi rengekî profesyonel bi muzîkê kir. Min grûpek çêkir bi navê Cisûr. Em heft kes bûn, heşt kes. Ji ji wek dibê fuseyfusayê mujtemeyê Sûrî yanî Kurd ez Kurd bûm yek Siryan bû yek Ermen yek Aşûr yek Kildan me wek dibê kulturê Sûriyê teve me bi kar tanî. Me baş navek ji xwe re çêkir ji grûpa xwe re. Çavê min miriya tema tu nehatî dilberî Çavê min miriya tema tu nehatî dilberî Sozê evînê te xwe xwazî bû sozê berî Sozê evînê te xwe xwazî bû sozê berî. Piştre min yanî 2007 de ez bûm mamosteyê Akademiya Muzîkê li Humsê jî. Çar pênc sal ez li wir jî mam. Ji piştre 2010 de rewş xerab bû, rewşa Sûrî xerab bû. Ez çûm Brîtanya ji bo ez magistêra xwe çêkim di Musîqa Şuûb de û Ethnomusicologî jê re dibêjin. Li Brîtanya sal û nîvkê mam, piştre ja rewşa Sûrî xerab bû yekcar. Bû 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 herb bû yanî dest pê kir kuştin çêbû. Çîrok çîrok dirêj e em bûm penaber li Brîtanya û piştre ez hatim Nêmsa zana li ji 2000 û saliya 2012 dest pê ka 2013 de li Vienna dijîm. Zanî bi Xwedê tu li xeyalê min roj û şev Tu dizanî bi Xwedê tu li xeyalê min roj û şev Xeyalê xwe madema tu lê bîra min roj û şev. Ev 11 salê min ez li Nêmsa dijîm. Çar proyektê min ê sereke hene. Yek ji wan navê Dîwan Vienna û Wiener Dîwan bi almanî em jê re dibêjin. Bi orkestra Wiener Symphoniker re proyektek em muzîka kurdî tevlî klasîk muzîk dikin bi emalê Beethoven û Mozart û Dvorak û muzîka klasîkî. Proyektek min jî ne heye navî wî Debkê Dîlan. Em muzîka Kurdî turas dikin elektron. Ev min hîn tişt pê çênekirine nih ez amade dikim. Ew ê bes yanî min konser pê çêkirine bes min tomar nekirine. Ew ê ev jî nih di nêzîk di demek nêzîk de bê. Min heyrana gulya org hatûne lorgê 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 lorgê. Ji pê vê muzîkê ez mecûl im bi lêkolîna ser muzîka kurdî jî. Ji 2008 de min dest pê kir, me mamoste Seîd Yûsif, Mihemed Elî Şakir, mamoste Konê Reş, mamoste Dîlawer Zinkî, mamoste Sead Ferso ev kesên ku Rojava cîlê cîlê berî me ku ku di muzîk warê muzîka kurdî de kar dikirin min wan dît ez îro ro dixwazim ew tiştê ku wek bi bi rengê jê re bêjin Feldforschung yanî behs mîdanî ku min da hev ez dixwazim bikim pirtûk ew jî rîsaleta min î magistêr e ser musîqa kurdê Sûriyê di sedsaliya bîsta de. Xelk li Ewropa ne bes tenê li televîzyona kêm dinirin lê xwendin çikî sereke ye. Bixwazin kultura miletekî nas bikin girtî jê re dixwînin.